Türkiye li seranseri sînorê navbera Tirkiye Rojava de dîwar ava kir û encam de pareke mezin ji xaka Sûriya ya sînordar bi ser Tirkiye ve vekir. Her wisa zeviyên sînordar û gundên ser sînor rojane ji alî artêşa Tirkiyeyê ve têne armanjkirin. Li navçeya Dêrikê ya sînordar gazînên gundiyan hene got ew nema karin biçin nav zeviyên xwe da kar bikin. Di encam de bi hezarê donimên zeviyan bûne beyar û bi hezarê malbatan bêkar mane û ji zeviyên xwe jî pêparin. Saziya çandiniyê û xwedîkirina sewalan ya herêma Dêrikê dibêje got bi hezarên hektarên zeviyan yên gundên ser sînor niha bûne beyar û bi hezarên cotkaran niha jî bêkar mane. Rêveberê Saziya Çandiniyê ya herêma Dêrikê Endizyar Salah Hemze dibêje got desteserkirina Tirkî ser xaka Bakurê Sûriyayê û her wiha armanjkirina gundên sînordar yek ji pirsên herî mitirsiyane ye got encama wê de zengîntirîn zeviyên ser asta Sûriyayê niha bûne beyar. ev erdê ku nîzîkî hidûd tev kirin heder xwe re kesê nêzik bî insanê cûtkar tê de hatin şehîdkirin insanê cûtkar tê de birîndar bîn xel tirsandin ji ber welê niha wek herêma weke Endîwerê nêzîkî dikê 6000 dunum erd li Endîwerê yê masdar rizqê 120 malbata bî wê de ser teîşîn niha nahêle kesek nêzîkî wê bê. Kamîreya dengê Amerîka berî da gundê Endîwarê yê sînordar. Li vir 120 malbat ji 6000 donim zeviyên xwe bêparin. Gundî dibêjin ev 4 salin ew ji tirsa gowerin kuştin serdestê artêşa Tirkiyeyê nema karin di nava zeviyê xwe de kar bikin. Elî Murad ji gundê Endîwarê ye berê me da xaka dawî ya got em dikarin biçînê û li wir li zeviyê xwe bi hesret dinere. Dibêje ew 4 salin ew neçûye nav bexçê xwe. Niha mamûl li vê derê يعني الجوري ديار ده بنقطة داوي نما كارن هارين. خير نكون. شبيه دور ده ممنوع. أبدا. أفشان صار يتدنى شوي سر عرضي خان. خد ليزيك 4 سال. عندي وري يك جدفرين هري نافدار بو سر أستا سوريا بخشبونا خوزاي أخوه وكسكاهيا وي سر أستا سوري جي نافدار بو. أفدفر مينا هافينجه كبو جبو همو خلكن سوريا. لنها تا سوالن في دفري جالي ارتشا تركيا وتينا أرمانش كرن. وبخود تشتا هاتي يعني انها به محرم امن كان هرنف اكيد شصت شوالتها شصت شوال عرتها وشيس حفتي شوال دسران سري حدود را روج افاي گونجي اوجي فيالي ديواري يعني اليه حدود مدن خدا اوجي نوع الامهرنف هما شغل 200 متر نزيكي ديواري و ام دشنف اوجي فيشكات برنامه تقريبا حفتي شوال شويجي رمضان خلیل جگوندی Endîwarê dibêje got dema ew zeviyê xwe cot dikir ji alî artêşa Tirkiyeyê ve hat armanjkirin. Sewalê me jî diçe heta 4-5 hatin kuştin jî. Darpazê gundan e. Paz diçe xwatin tavjin pês. Terektor diçe xwar danin terektora, danin trimbêla. Yani me got pîkaba me hewa ne hazir e hê cê fişekalê heye. Ez û yê bana qesî em ser felahetê hatin fîşekî danî li ber çavê me hat bêhvila wî da. Ew cerhan milî dî ravêt. Çend fîşek dîn nêv lapê me ketin xwedê em strandin. Pirsa armanjkirina artêşa Tirkiyeyê ji gundê sînordar re ji aliyê rêveberiya xweser û saziyê mafê mirovan li Bakurê Sûriyayê hat şopandin. Li gorê rêveberiyê got ev dosye hate belgekirin û vê pirsê pêşkêşî dadgehê navnetewî bikin. Gundê Endîwarê yek ji wan gundên bi sedan e yên got li ser sînorê di navbera Tirkiye û Bakurê Sûriyê de ne. Gundê Endîwarê çîrokayê wek mîna hemû van gundayî got zeviyên gundiyan nema karin yani ev nêzîkî 4 salê ev gundî nema karin han ser zeviyê xwe û ne nêzik bibin ji ber got artêşa Tirkiyeyê yê ser sînor welatiyên vê deverê armanj digirin. Di encama wê de bi hezaran hektarên zeviyan ev 4 salin nehatin çandin û ev jî heta wek vê derecê jî bêçare maye. Zana Umer dengê Amerîka ji gundê Endîwarê ya navçeya Dêrikê.